Ez ji wan re dike çîrokekê bibê. Ne, wêne guhdarî kir? Got çi hebû, çi tune bû. Got bizinek hebû. Got bizinê cotek zorê xwe anî. Got cotek qiçkê xwe anî hat. Nêvê yekê Eyş bû, nêvê yekê Fat bû. Got Eyşa min, Fata min, got ez kê herme zozanan e. Ez herim xwarinê bixwim, bira şîrî we pir bibe ku ez werim we bimêjînim. Hûn darin ji kesî re vedikin ha got na na em ve nakin. Ku wexta çû li wan jî rûvî gudar e, gur gudar e, dibê va herê em her çêlkê wê bibin. Ku îcar rûvî çav li li ewê dikeve li çeqel dikeve rûvî dirivê. Zimanê Kurdî di xweş awaz e, ji tîr û raz e, letîf û naz e. Di çîroka xweş got, Şabab got, Sebî wî jî hene mektebê li cem zarê rûnin vê çîrokona bibêjin. Tey got, Wela got min çû Eyş û Fata xwe anî. Got te ji ku anî? Got min cem guran anî. Ha got guran nexwar? Got na. Ê got ez de bav me ber diranan e. A li wê derê ê ma bizinek bi şîr konê. Dê jî xwar, qîz jî xwar a çû çîroka bi çûlqatê rehme li dê bavê cimatê. A qediya. Navê min Hedle ye, ez de ji Kobaniyê me. A ez îro rûniştime ji qiçka re çîroka dibême. A maniya heval gudar be. A ez li vir im, a ez ji qiçika re çîroka dibême. A bira gî gudar bin, bira ho bibin, ji qiçkê xwe re bibên, qiçkê xwe dernexîne derva. Dawî hene, şer hê. A bira bira her kes qiçkê xwe re bibê, bira qiçkê xwe bibirin, bira di mal xwe de rûnin, bira qiçkê xwe nerine cada negerin, bira nerine derekê. A min va çîroka ji qiçka re got. Navê min Edîbe Xalid Fecir e, emrê min 11 e, ez ji Kobanê me. Em dixwazin nenî me ber me çîrokan bielîmîne, lewna mişê wextê em mezin bê em birokî xwe û cîranê xwe re bêjin sebî ze em em çandî xwe ew çê bikin. Ez ê xwe pir ji pitî xwe hez dikim lewna rûrûn ber me çîrokan dielîmîne, me re de îze tiştî xeta bê me re dibên ana bikin hana bikin. Îze wextê em darin mektebê jî me re dibê hevalî xwe re ana bielîmînin hana gindi bielîmînin. Sebî mektebê min pir mişkilan çêne. Pitî me, pitî me tiştan pir dielîmînê. Dibe hû bibin, dibe sebî zewin rûkê mezin bîn û ji qiçkî cîranê xwe re hewal. Xelxelûka cûhan e, vêkê ras û fîstan e, rengê min sûr û reş e, du dest û çar pê şeş e, du dest û çar pê şeş e, derwe girtim hêdîka. Berê min neêşîne, min berdê jî kazîka.